Wek tê zanîn ev nêzîkî pênc mehan e ser Herêmên Parastina Medyayê şerekî li hemberî gerîlên Tekoşîna Azadiya Kurdistanê heye. Ev şer rastî ji astekî wisa de tê meşandin kî ji aliyê dewleta Tirkiyê faşîst ve. Wek tê xuyakirin dewleta Tirkiyê rejîma Erdogan ê faşîst li hember gerîlên Azadiya Kurdistanê nikare şer bike. Ji bo wê jî serî li kîmyayê de. Ev jî tê wateyê ku ser erdê nikare li hemberî gerîla şer bike. Ev wateya xwe ev e. Çimkî artêşa Tirkiyê orduyekê NATO'yê ye, milyona eskerî wê heye. Eger bikaribe li hember îrada gerîlayên azadiya Kurdistanê şer bike, serlêdanek vî rengî nedihat kirin. Ev jî zeîftiya dewletê bi xwe di diyarkirin. Tenê ne ev ne di qanûnên şerra de heye, ne di ehlaqê şerra de heye. Rastî şerekî pir bêehlaqe ne, pir dengesiz ji aliyê dewleta Tirkiyeyê faşîst ve tê meşandin. Noqteyek din tenê maf ne dewleta Tirk ê faşîst tawanbar bike di vî alî de. Ew dewletên ku dibêjin em parêzvanê mafê mirova diparêzin, ew dibêjin em heq û hiqûqa însanan diparêzin. Qasî ku dewleta Tirkiyê suclî, ewane jî ewqas suclî ne. Çimkî ew dibêjin em heq û hiqûqa însanan diparêzin, li hember wî ya bêdeng in, li hember wî ya te helwesta wan nîne, li hember wan te hewldanê wan nîne. Ji bo vê jî qasî dewleta Tirkiyê di vê qanûna şer de bêehlaqane hovîtî de ew jî ewqas suclî ne, xetalî ne. Ema bila ev ya jî baş bê zanîn ew ê tu caran nikaribin ser bikevin li hember îrada gerîlayên Azadiya Kurdistan. Ew ê bişkin, ew ê tu car jî ser nekevin. Bariya me ev e. Em her viya dikarin bêjin, viya dikarin bihizirin, viya dikarin ji derve viya vê tirayek dî ê me tune be. Bes xurtkirina tekoşînê, bilindkirina tekoşînê ve her tim hizirên me ev be, xebata me ev be, îrada me jî ev e. Me viya got qasî ku dewleta Tirkiye suclî, rejîma faşîstî Erdogan suclî di vî şerî de kîmya ku tê şixulandin qasê wî ew dewletên NATO'yê, ew dewletên ku dibêjin em mafê mirov diparêzin, ew dewletên ku dibêjin em ê heq û hiqûq edaletê diparêzin, ew jî qasê wî ya suclî ne, xetalî ne. Bangawaziya me jî ji bo wan e bila erkê xwe ê însanî, ê wijdanî pêk bînin, bibin xwedî helwest, bibin xwedî nêrîn li hember dewleta Tirkiyeyê faşîst. Silavê xwe pêşkêşî Gerîla Seyîd Çiyan dikim, Rêber Apo dikim. Ew gerîla li Zendîron û Ava Şîn, li Xaxurkê, li Zape, li Gara li ba xwe din. Li hemberî kimyasal û serdeme yo dewleta Tirk û hovetiya wan û nemerdiya wan li ser zarokên me kimyasal diborînin. Ew ne'let dikim. Ez bonî gelê Kurd dikim li hemberî vê hovîtiyê û vê vê wehşetê yekitiya xwe xurt bikin bibin yek û dest bovin yanî her kes kil cihê xwe bilo kes nebêje wila ez ê hûn li jil Ewropa hûn ez ê li Rojava hûn ez ê li Rojhilat ê li kê derê. Eva her kesik bibin yek destê xwe bidin yek vê vê hovîtiyê vê kinyasayê ne'let bikin. Eger ne gelê Kurd bû Mesela qayim gidî bû dinya dê dinya xwe yani dewletan dê dinya xwe ev kir bû. Ev çekên kemyayî evên napanên jehrên qedexekirî li ser zarokên me diweşênetin. Çi yani çi ediyo dewletan ji ma ye ma çi dewletan ke ma dawa ti kesi nekin bes ma em heqê xwe dixwazin em dixwazin wey wên dewletan jiyan bikin zarokên me ji wey wan. Mesela mektebên xwe de azmonê xwe bixwînin. Kur yanî me tu tiştî heqat kes nekiye. Me ne tu tedwîl kes kiye. Me ne molî kes jî standiye. Ev mesela mesela çi ye? Mesela em Kurdîn. 100 salon em moyîn bindest dixwazin 100 sal gidîş li ser me faz bikin me bilhin bindest bilhin. İnşallah me umut Xwedê heye. Rêbertiya xwe heye, gerîlên xwe heye. İnşallah em ê wan komplon Tirkon û ewên hevalho Tirkon dikin û hevalbendî wan va. Em ê wan hemî pîlanî projeyên wan hemî iptal kîn. Serketin ya gelê Kurd e. Bila em xwe bêumîd nekîn. İnşallah xwîna zarokên me bedewe naçit û em dîsa bejna xwe li hemberî wan şehîdan şehîdên kîmyasarek şehîdî ve ve ço heywanat ba xwe dayîn. Di wan tînelan de şehîd ketî. Em bejna xwe li hemberî wan tawînîn. Em silavê hurmetê xwe pêşkeşî malbatê wan dikîn. Em êş wan parve dikîn. Bangawaziya min ji bo netewên yekbî dewleta Tirk endamgî NATO ye. Ji bo berjewendiya xwe netewên yekbî çavê xwe li dewleta Tirk neqînit. Bangawaziya min ji netewên yekbî re heye û ew ê dibê em mafê însanan diparêzin. Ew ê dibê em hiqûq em heqê hiqûqê alemê diparêzin. Bangawaziya min ji wê ji wan kesan heye li dewleta Tirk re ve kemyasayê ser zarokên me bisekinîne yanî dewleta Tirk cizo bikin û dî ev yanî ev kimyayê bid cizo kirin boşkî hegî dewlet kid yanî netew gidî qem gidî ev kimyasayê hatibe barandin nihê dinya xewf kirin gotî mesela yasaxa qedexe ne Kurd ey partiyên Kurdan û ne jî dewletên dinya ne netewên yekbî hemî xwe kar kîn kur kîn lol kîn li hemberî Kurdan çav xwe neqandîn destî Tirkan dayîne Tirk ve kinyesa zarokê me barînet bangawaziya min ji gelê Kurd eş heye xwe bikin êk li hemberî ve hova ve ve yanî însanê nas nekin yanî digin DAIŞ yanî DAIŞ ne ji bo ne xoftir e esas DAIŞ ji bo ne çêbûye. Em yanî tepkiyê xwe ediyê xwe çi destê me bide em ê li pişt zarokên xwe bîn, pişt şehîdên xwe bîn. İnşallah serketin ya gelê Kurd e û inşallah em rêbertiya xwe fizîkî rêbertiya xwe nêv xwe de bibînîn. Em silavê rêzên xwe ji hemî gelê Kurdî û welatparêz re rê dikin. Em çi hevê gerîlê xwe wî wan çeperan de maç dikin. Bila bizane em dakê şehîdên pişt wan în. Êşa wan ê dilê me de. Ez bavê du şehîdan e, birayê min jî şehîd e. Em wekî îxanet, îxanetekî herî herî yo mezin. Sa yo ev netewê yekbî ye, ev ê bija mafê mirov parêze, ev bija em însan heqlerî ye, yê dibêje ev nobê li xwe kirîn, ev nobûna li pêş cihbê wo ba. Beş cih bê û va ev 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 qedexe bi sîlehê qedexe kirî. Ê wo xwe qedexe kirî. Bi qerarê biryarê wo qedexe birî. Pêş cih bê wo va. Wesokiya tovêjin niha niha dav yê bi sado dav. Yê qulenmîskî yê tovêje ev netewê yekbî ye ev dinyoyê ha tevî dinyoyê hemiyê serîcî. Heçkî çiqa çiqa însan Ew ew heya na ma na ew biryar ma do ew biryar wo do ya. Qedexe wo kiriya. Ba çî çevê xwe neqîne çiqa çiqa tiştige tiştige neboş tiştige xerab tiştige eçkî heya çî zilmî wo însano kiriya çî heqaret kiriya çî tiştên xerab kirî heta wo tişto wo wê qed wê wê zilmiyê. Wê zilmiyê li ser miletê Kurd dikite. Em heger heger rast e mafê mirovan e, heger rast e însan heqleyê li wan e, heger rast e însano diparêze, heger rastîgekî ya wan heye, ew ev tiştê wof xwe gotî, wof xwe qedexe kirî, wof xwe dayî dinyayê gotî ev tiştane qedexe yî. Ne ya ambargo dan sadar no dibêje ji bona kimyayê wan heyî, ji bona çiyê wan heyî. Ew ça ew ça tê qulenmîşkirin çavê xwe dineqîne. Heçî sebebê wê çi ye, ji ba çi ye? Ew ça ew ça wa dike? Heçî nige zilmîge herî herî zilmîge heçî na na mirov bêje tiştîge tiştîge tu demê dinyayê dinyayê hêso çavê xwe naneqanceş yê ji miletê Kurd re dineqîne. Hege xwediyê wê însanheqleriyê hege xwediyê wê Mofê mirov bona tê xwal xwal wê ew ew sozê wo doyî ew biryarê wo doyî ew qedexê wo doyî. Tê xwelêkê xwe yî. Heger ji xwe ew tişt hemî ne rast in, direw in, ji xwe tê hêza serî cî be. Berxwedanê gerîla tu demê dinyayê di dinyayê de ew berxwedana gerîla dike, nêge ew ew çend sîlehê ser wî gerîlê şixulandî heçkî biçose kî dewletê nêge standibî. Heçkî tişt ev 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 tarîxî ya. Ev tiştê dîrokî ya ba pênc heyî ba ba şeş heyî ba yê bi teyarên xwe, yê bi kîmyasalê xwe, yê bi topê xwe, yê bi goza xwe, yê bi benzîna xwe yê dişixulîne hemû gov yê ji ser naketî. Heçkî ev tiştê yê ji wan re eyb bike, ji wan re bilo bilo fihê bibe, bilo eyb bike. Yê xwe yê qelêşê, yê xwe yê qelêşê yekê dewletê wa dewleta NATO ya, yekê ba çend heyî ba. Hêrekê pêş çevê dinyayê hemiyê ji bila her kes xwe şam bike. Heşkî berxwedana gerîla dîrok dîrokê de wesa çênabiya. Dîrokê de heçkî ew ew sîlehê ew sîlehê wî gerîlê şixulîne xwe yê qelêşê heçkî dîroko dinyayê de çênabiya. Dîroko dinyayê ew çi dîroko dinyayê tu kimyasalê wî çekimsalê wî bidî ser wî gerîlî bo jî kî dewletê tê piçk o bijî wî dî. Ya hemû serketin ya gerîla ya ew qerarî biryarê ew pê pêlê dike tê hemî jî li bêşê biçin.